Jin avakera zanisteye. Dema ku mirov li dîroka mirovahî û civakê vegere, dêj mirov re xuya bike ku jinan civak ava kiriye û bi hezarê salan beriya niha civak birêve biriye û zarok ji nifşekê derbasî nifşekê din kirine û civak serdem bi serdem nifş bi nifş mezin û fireh kirine. Çi di milê xwedîkirina zarok û berpirsgeriya civakê de be û çi jî di milê avakirina dêrûniya civakê de be, hemû xebat meşandine. Ev jî xuya dike ku jinan di her gavên di pêvajoyê civakê de xwe berpirsiyar dîtine û hewl dane ku rastiya her tiştî û her zanistî nas bikin. Heger mirov li civaka xwezayî vegere, dêj mirov re xuya û aşkere bibe ku jinan bi fedakirina giyana xwe hewl daye ku giyanên di xwezayê de ji bo zarokên xwe çêj bike. Ka mirov dê pê bimire anina û piştre ji bo wan wek xwarinekê amade bike. Mirov demal dîroka civaka Kurd vegere, dê bibîne ku jinan çand, zaman û wêjeya ku bi sedê salan dibin desthilatdariya dagirkeran de bû parastiye û ta roja me ya îro zindî kiriye. Ji ber ku jin dibistana civak û mirovayiyê ye ku zarokan birêya zar, zaman û wêjeya wan mezin dike. Dîrok çavkaniya hemû zanistan e, bi taybet di nava zanistên civakê de cihekî pir girîng digire. Dîrok ji bo mirov bîrgeh e. Bêdîviya mirov û civakê bi vê zanistê heye. Li vir pirsek li cem me çê dibe. Gelo dîrok çawa jî nifşekî derbasî nifşekî din dibe. Dîrok bi xwe civak e. Her tiştê derbarê civakê de ve dibêje. Ji ber ku civak jî bêyî jinan ava nabin. Di vê demê de mirov dikare bibêje jin di avakirina hişmendiya dîrokê de xwedî risteke bingehîne. Zarok di destpêkê ji dayîk û bapîrên xwe fêrî dîrokê dibin. Bi rengekî hunerî hişmendiya dîrokê derbasî hişê zarokan dibe. Çîrok, gotin, sembol, çand, wêje û ziman birêya jinan derbasî civakan dibin. Heger em qada dîroka devokî û wêjeyê bikin, dê ji me re xuya bike azarên jinan di derbasbûna serdeman de ku bi şikandina hestên jinan dîrok hatiye xemlandin û temam kirin. Jin û aborî. Aborî ji bo pêdiviyên jiyanê, kar û barên derbarê civakê de ye. Wateya wê birêvebirina debara civakê ye. Di ked û debara malê de keda sereke ji hêla jinan ve têdayîn. Kedkarên bingehîn ên aboriyê jinin. Jinan di milê aboriyê de gelek kar û xebat kirine, weke kedîkirina lawiran, cotkarî û çandinî, tevnandin, rêsandin û her wekî din. Bi yekî jî pênaseya aboriyê di roja me ya îro de hatiye guhertin. Di dema civaka wekhev û li gel hev de civak û aborî cihek bûn. Lê di roja me ya îro de ji hev dû hatine dûrxistin û li ser bingeha keda jinan kedkar û avakirina wê ya ji aboriyê bi bazirkandî û kargehên kar û bazirganiyê ava bûne. Jin û tenduristî. Jinan di dîrokê de hewl daye ku ji xwezayê derman û rêbazên başkirina tenduristiyê de hewl daye ku xwezayê têxe xizmeta tenduristiyê û pêş bixe. Çi ji şînatiyan bigire dest û çi jî ji lawiran sûdên bijîşkiyê bigire. Bingeha zanista tenduristiyê bi zanyarî û serboriyên jinan hatiye afirandin. Jin û demografî. Demografî ji aliyê wateyê ve zanista hejmara şêniyan e û şêniyên dever û cihekî lêkolîn dike. Heger ku em anîna zarokan bigirin dest hebûna jinan bi bandor e. Ji ber ku jin zarokan tîne û dikare demografiyê biguhere. Lê di dema me ya îro de mafê jinan hatiye xwarin û nüfusa zarokan di destê mêrdê ye û bi derketina dewlet û desthilatdariyê re mêr avaker e. Ji demografiyê re û ev hişmendî li hemû cîhanê bi bandor e. Di encamê de hemû zanistên civakê birêya jinan hatine bi pêşxistin û avakirin û jin di wan de roleke sereke dilîzin. Lê di çanda desthilatdarî û dewletan de ev tişt veşartiye û li ber û va jî mafê jinan hatiye bikaranîn. Di avakirina dewlet û desthilatdaran de jin weke amûreke ku di civakê de tê bikaranîn û tu giringiya xwe tune ye. Di serweriya mêr û bi derketina baviksalarî û zayenperestiyê de jinan tu giringiya xwe di civakê de tune ye. Nikare trolê bilîze. Karkera malê ye û mêr wê wek makîna zarokan û karkera malê dibîne. Lê heger ku em li zanistê vegerin û baş lêmêze bikin, dê ji me re xuya bike ku jina ku zarokan tîne û dema ku ji dayîkbûna zarokan de zarok ji bi civaka ku jinan avakiriye mezin dibe. Heger em çi qasî keda jinan û li hemberî wê ked û azarên jinan vebêjin têrê nake, lê bi gotineke balkêş. Jin ew e ku zarokan birêya hestên xwe dilorîne û ew landika civakê ye.